Bismillahirrahmanirrahim. Bênerê têja xoştivî. Ez Doktor Fersed Mer'î me. Berdewamî ser pêşkêşkirina bernamê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de em dê behsî zanayekê û mosîqarekê Kurda kenî bi nav û deng ku mosîqarekê cîhanî ye û xudanê etîkêtê ye ku dibêjinê Ziryab. Ziryab Kurdek e, gele jêder behsî wî dike hindeka digotî Faris e, Kurd e, xelkê Cizîra Bota ye, yê li Mîsilê mezin bûy û mosîqarekê mezin bû, dengî wî gelekê xweş bû, çi deng ji dengî wî xweştir nebûn, dengekê nerm û yê xweş. Eve bo qotabiyê kê? Bo Ebû Îshaq el Mewsilî. Eve sala 173 koçî yê bûy, li Cizîra Botayê bûy. Biriye nik Xelîfê Ebasî Mehdî yê biçîk bû hêşta li wêrê. Heta mazin bûy îştî ebdê wî bû li wêrê. Dengî wî gelekî xweş bû. Ebû Îshaq Îbrahîm el Mewsilî seydayê wî bû. Rojekê bire nik Harûn Reşîdî xelîfê Îslamê. Bire nik tebî Harûn Reşîdî bûye xelîfe sala 170 li wêrê. Heta 190 û tiştekê hukmê kirî. Li wêrê gotê ka bo min miqamekî bêje. Stranbêj bo miqamek got. Wextê miqam gotî bi erebî çi got? Yê gotê Eyyuhel melik el me'mûnu ta'iruhu Harûnun raha îleyken nasu webtekeru. Wextê ev e gotî vija bi erebî got, gelekê şaraza bû. Keyfa Harûnî hint hat, yanî hindê pê mu'cib bû, yanî ji keyfa de hema jê xwe liv liv ji keyfa de hind dengî wî xweş bû. Û yanî tam wê xweş bû gelek. Wextê wekirî Harûn Reşîdî, Seydayî wî li wê rê Hesîdiyê girt. Got bi Xwedê ev e dêş min stînit, ew tiştê nêzîkiya min bo Harûn Reşîdî, ez vê pîlanekê çêkem, ev e min nemînte li vê rê. Îna piştî ji dîwana xelîfeyê derketîn, Ebû Îshaqî got, Îshaqê Mewsilî ev e Mîsilî ye, got Ziryab bê tu li vê rê nemînî. Tebî ziryab jî ev navê teyrekî ye, teyrekê reş û çend biçekê ziryab rengê wî biçekê esmer bû nê spî bû vêca ev nave dane ser. Bes dengê wî hindê xweş bû çi deng şitî dengê wî nebûn yanî kêm mêjoyê de ku deng şitî dengê wî hebin. Îna gotê xwe here ji vêrê. Tirsiya, ziryabê biçîk bû nezanî îna rabû Bexda paytextê xîlafa Ebasî hêla û berif roj Avayê ve çû. Kî ve çû? Gihişte Tûnis. Çû nik Benî Exleb. Benî Exleb pê gavê mêrgehek bû. Tabî dewleta Ebasî bû hikm li Tûnisê dikir. Digotê Exalîbe. Li wê rê jî wextê zanî ku ev stranbêj e miqamek got, behsî Enterî kir, Enter bin Şedadî şe'rek pê got, bo we nexweş bû. Li wê rê ew jî li ewdî bûn. Yanî werê kir ku derkevit. Wî wextî dewleta Endulusê, Endulus, Espanya Portugal bin destê bisilmana bû. Dewletek hebû li wêrê hatibû damezrandin li ser destê Ebdurehman el-Daxilî ku li wêrê El-Hekem el-Rebezî nevî Ebdurehman el-Daxilî hukm dikir. Wextê exbarêt Ziryabê gehiştîne wî, gotê were be mêvanê li nik me. Li bajêrê Qurtube paytextê dewleta Endulusî. Wextê Ziryab gehiştiye nêzîkî bajêrî, Emrê Xwedê kir. Ebûlhekem Rebezî Hîşam Bilhekem gele însanekî mêr bû yî zîrek bû hejê kir. Îna kurê wî Ebdurehmanê Duwê gotê kerem ke be mêvanê me. Wextê çû ewêrê û gul dengê wî bûn gelek pê mucib bûn. Yanî ev dengê hind xweş ji meşriqê îslamê hat, ji rojhelata îslamê hate rojavayê îslamê. Li wêrê Vija mehedek bo çêkir ya musîqê. Dibêjin odê çar weterê ten çar evî yê pêncê derê xist. Ew pênc îptîkareka cîhanî yanî kesê neşê ew biket ewî wekirî. Yanî heta bêjin darê odawî ev darê odawî ew darê jê çêkirî ne kes neşê tu wî darê odê çêket ewî wî çêkirî. Ez ne gelekî şaraza me di musîqê de bes ev tiştê ecêb gelek musîqare cîhanê gelek behsî wî kirî û gelek dîroknivêsêt Espanya û Portugal Û mêjonivîsêt wî û mijînivîsêt bisilmana Ebûl Heyanî û xeyrî Endulusî gele methê wî dikirîn. Bes tiştê giring ewî çi kir? Ewî vê gavê fennî etîkêtê evê vê gavê li cîhanê hey ewî li dinyayê derêxist. Yanî fexreka mezin e bo Kurda ku êkê Kurd fennî etîkêtê nîşe alemê bidet li Endulusê û ew fennî etîkêtê ji Bexda biçite Qurtube û ji Qurtube bo Ewropa belav bit. Yanî vê gavê ke tu sehkiya Ferensiya Dibêjin bo xwarinê û etîkêt û mayda ferensî, mêzawa bo zadî û dê çawa kaçka danî û kêrika danî û çetela danî. Ev hemî îbtîkara kê ye? Îbtîkara Ziryabê ye. Ziryabê tiştekî nî derê xist êk. Wextê zadî dixwin. Çawa vê gavê dê ew diya danin kefîka danin de ser pêt xwe an di milê xwe veket, bersingê xwe veket. Ev ya îbtîkara Ziryabê ye. Ziryabî nîşe alemê de. Ewlîka wextê çin dê dest bi zadî ken dê ewlîka şorbê xwin. Paşî dê muqebîlat ên, paşî dê wecba reîsî êt. Ev ebtîkara Ziryabî ye. Ziryabî zelabiya bo alemê cîhanê derê xistî. Zilabî gere newêt helewiyata û şirîniya derê xistîn vê gavê li Ewropa di ber belav in li Ferensa û xeyrî Ferensa. Ev hemî ebtîkara Ziryabî ye. Bes cihê daxê ye. Alim nizanit ku ev e êkê kurd bû, zanayekê kurd bû çûye wêrê. Ewî ewî du kiç hebûn. Mûsîqe nîşawa de ewa ji dengê we dixweş bû. Navê êkê Uleya ye, navê êkê Hemdûne ye. Ziryabî hewî hinde cariye hebûn. Carekê xelîfe pê mu'cib bû. Îna Ziryabî gotê ev e jî hediye bo te, ev e diyarî bo te gote xelîfe. Dizanî ku geleka mu'cib e bi cariya wî. Hêşta nêzîk nebûbû gotê ev e hediye bo te. Vija li vê rê sehkê ev etîkêt û ev nîzamê vê gavê li dinyayê hemî ev ebtîkara kê ye? Ebtîkara mirovekê kurd e, xelkê Cizîra Bota ye, yê ji Kurdistana Bakur çoy çoye Mîsilê û çoye Bexda û çoye Tûnisê û çoye Qurtube û ev fikra û hizrê tu yê law li alemê belav bûn nahiya mûsîqê de û nahiya xwarinê û etîkêtê û usûla usûlê di vê gavê xirê wextê mazinê dewleta wezîr zadî dixwin û ebtîkar dikin ser mêza Û ev usûla û etîkête û ev sîsteme hemî kê ye? Yê ptîkara Ziryabî ye, Ziryabê Cizîra Botayê Kurd.